105 gund girêdayî Çiyayê Kizwanan e. Navendek tenduristî tenê li Çiyayê Kizwana heye. Ew jî li gundê Xirayê tey navenda anan tê de ne. Rewşa a milet him ji milê nexweşiyê de him ji milê tenduristî de rewşek ne baş bû. Ji ber ku rejîma Sûriyê dema ew li dema rejîma Sûriyê derman neda milet, derman li gel xwe dihişt ku mudeta wê întîha dibû, bi dawî dibû. Tenduristiya milet him jî nexweşiyê wan ji rejîma Be'es re ne girîng bû. Yanî ne tiştek girîng bû. Qet xema wan nîn bû. Milet çi bi wan hatiba, nehatiba, nexweş bana, ne nexweş bana. Yanî li gorî em dizanin jî him jî gelek halê wefatê çêbûn jî. Ji ber ku milet dihat ku tenduristiya xwe bivîne, rejîm ne derman dida him jî ne dektor. Piştî 2016 dema Çiyayê Kizwana çetê DAIŞ'ê hat rêzgarkirin, Desteya Tenduristî yanî pêşinyar kir him dît pêwîst e ku nuqteyek navendek tenduristî li vê de bê avakirin. Ji ber ku nexweşiyê milet zêde bûn jî him jî ji aliyê ji milê psîkolojîk jî milet netirsî li cem wî hebû, nerehetî. Ji ber ku dema çetê DAIŞ'ê li vê de bûn lêdan dixwarin, kuştin hebû, tirs hebû. Ji bo wê pêwîst kir ku em vê navenda xwe vekin. Dema 2016 me dest pê kiribû bi avakirina navendê a me tenduristî. Heya 23 meha Adara 2020 me wê demê bi awayekî fermî me navenda xwe vekir. Navenda me beş in, yanî du beş in. Beşê tenduristî heye him beşê psîkolojîk heye. Beşê tenduristî du dektorê me hene, du bijîşkê me hene. Him jî qablê heye ji bo nexweşiyê jinê çi rewşa girêdayî jinê ye. Du hemşîre li gel me hene. Him jî dermanxane heye. Dermanxana me jî çi dermanê pêwîst dike îhtiyacê milet li vê dermanxanê heye. Dermanê me jî ji Hey'a Sihatê him jî munezeme jî derman didime. Yanî ev dermanê Hey'a Siha û dermanê munezemê jî alîkarî dide ku milet pêwîst çi dermanê din nebe yanî digire. Yanî li gorî asta çiyayê Kizwana digire. Etibba el alem ji ew zêde ji milê psîkolojîk de yanî ew dema hat vê de alîkarî da zêde yanî beşê wê zêde girêdayî milê psîkolojîk in lê ama beşê tenduristî jî heye. Yanî ji milê derman derman ji me tîne, broşorata tîne ji bo dema nav milet em bigerin yanî hinek ser hindek nexweşiya biaxivin. Tabî yanî nexweşê me jî giştî ne girêdayî beşa tenduristî ne, beşa psîkolojîk jî heye. Ji ber ku yanî hindek nexweşî hene dema bijîşkê me yanî dektorê li gel me tehlîl wan dixwaze, film tiştê wisa dixwaze derdikeve her tişt normal e. Ew tê girêdayî beşa psîkolojîk. Yanî milet çawa ji ber vê de rewşa ew berê tê de bûn, tirsa li cem wan çêbû, hindek nexweşî hene neadwîne. Yanî girêdayî psîkolojiyê ne. Projeyê me ku em navenda xwe yê tenduristî berfireh bikin. Em dixwazin tey navenda xwe bikin 24 saet ji bo rewşê îsafî jî. Him jî em dixwazin bijîşkek a girêdayî jinê bînin. Him jî em ê navendekê ji bo tehlîla çêkin û ji bo filma jî. اسمي نسرين موسى وقع اليوم جينا على المشفى وانطونا ادويه و... والله والرفاق يستقبلونا بوضع تمام يعني عندهم عنايه بشكل حتى اسمي وجاني وهالحسينه يعني دايرين بالهم علي.